Silav hevalnêje hûn bi xêr hatin. Em îro dest bi dersa xwe bikin. Berî ku me dest pê nekiriye, ji kerema xwe re min bişopînin, vîdeoya beዕicbînin û şîro vebikin. Hebin pirsê we li binî vî vîdeoyê binivîsin. Belê, dersa me ya yekemîn A1 xal 1 e derheqê vî astê da ye. Belê, niha vîdeoyê li vir bidin seknandin û piştî ku weda seknandin vîdeoyê ser lênûska xwe binivîsin. Belê, çaxî em dest pê bikin. Niha wekî ku hûn dibînin çi dinivîse wê de re Hello, ich bin Ronny. Yani tê çi wateyê li vir mirov xwe dide nasîn. Navê xwe dibêje. Pêşî te dibêjî hello, hello yani tê wateya merheba, silav. Gava ku mirov hev dibîne ê ku nêzê hev bin hev nas bikin bi helloyê, halloyê gazî hev dikin. Ich bin Ronny. Ich yani dibe ez. Bin ezim. Ronny jî navê mirov e. Ich bin Ronny. Ev ya bersiv e hevalino. Li vir jî pirsekî heye. Divê çi pirsa me da? Und wer bist du? Und yani tê wateya û. Bi Kurdî em bin û. Wer bist du? Tu kî yî? Du tu tê wateya tu yê, tu. Wer jî kî yî? Bisî yî. Yani ew li wir qertefa yê em bikartînin. Yan jî em vî pirsê jî dikarin bikin. Vî heißen Sie. Ew jî pirsekî ye hevalino. Ew jî aynı heman pirse wekî wer bist du yani nav dipirse. Heißen tê wateya navê. Sie jî li vir hevalino. Ê ku mesela hûn wan nas nakin divê hûn ji bo rêzgirtinê hûn zî bikar bînin. Ich heiße Ronny. Yani tu dibê tê bêjî ku navê min Ronny ye. Was ist dein Name? Was ist dein Name? Li vir jî aynı tiştê pirsîn. Yani dibê navê te çi ye? O dîsa bersiv jî mein Name ist Ronny. Mein Name navê min. Namen nave hevalino. Mein jî ê min. Ist Ronny. Belê. Em berdevam bikin hevalino. Hello, merheba ye. Me li vir jî gotibû ên ku em wan nas bikin em bi helloyê gazî wan dikin. Guten Tag inkî fermî ye hevalino. Ê ku em wan nas nakin em ji wan re bên Guten Tag. Guten Morgen. Guten Morgen roj baş e hevalino. Guten Tag dem baş e. Nava rojê da mirov bikartîne. Yani nava rojê işte saat em bêjin dora 10 û 3-4 wan da mirov dikare bêje Guten Tag. Guten Morgen jî roj baş e. Guten Abend. Guten Abend êvar baş e. Li vir Guten hevalino yani baş e. Êvar baş. Abend jî êvar e. Guten Nacht. Guten Nacht şev baş e. Tschüss yani divê bi xatirê te û afî derzin ew jî bi xatirê te. Tschüss ê ku em nas dikin em ji wan re dikarin bêjin tschüss.
و آفی درزن جی ایگو ما ناس ناکن جبو ریز گرتنه همه بیجن آفی درزن بله بدومینن woher kommst du tevataya yani tujuku derahati tujuku dereyi tevi vataya woher kommst du lever du disa hevalno tu tevataya koy woher juku kommst hati tu juku hati tu ich komme aus Kurdistan Ez hatım ji Kurdistanê. Ez ji Kurdistanê hatım. Ez hatım ji Kurdistanê. O da du kommst aus Österreich. Dibe tu ji Avusturyayê hatî. Ne? Ew jî bersiv daye nein, ich komme aus der Schweiz. Na, ez hatme ji İsviçreyê. Ez ji İsviçreyê hatime. Länder hevalno welate. Länder pirjimarê wî ye. Li vir gelek welatene من ناوی نویسان دیگه سری در کردستان ولاتمه دوچلاند شوایس österreich İspanya Frankreich İsrail Şvayz İsviçre'ye Deutschland Almanya'ya Österreich Avusturya'ya İspanya'ya Frankreich Fransa'ya İsrailci zaten İsrail دوی گرم ناویوان ولاتاجی بزانبن چواتینی بیساندن Wie geht's hevalno yani dibe tu çavayı anji çavadıçe tevivate vi çavaya geht diçe çavadıçe bersevji eme bejin gut başe danke spas başe Spaß, gut, danke. Und wie geht's Ihnen? Leverji disa evalno jiboku ego muannas nakın emevi bikar binen Ihnen emevi bikar binen Ihnen yani tüçevayı yeki ku em bejin jime mester be yeki yanji emvi nas nakın me tezevi nas kiriye he خوینا ملاف گرم نبیه گره ام اینن بکار بینن هوالنو und wie geht's Ihnen und çavayı auch gut auch yani eji tevate eji başım auch gut das ist Roni mesela miyeki بدن ناس کرن لبرمه به اما بیجن das ist Roni yani das eve Roniye Guten Tag Frau Leyla Guten Tag çi bu evalno leverme bkarani Guten Tag ne var hoca da eme bejin yani den baş Frau Leyla Frau evalno jbo jina te bkaranin Frau Leyla Frau jbo jina her ji evalno jbo mera te bkaranin leverdisa rezgertin te nişandan hejaya Leyla mesela ejvera dvemçe hevalin heja bere Frau Leyla woher kommen Sie tujuku derahati jber ku rezgirtin heye hevalno eme ziyi mezim binivîsin zî dîsa ji bo rezgirtinê ji Leyla re dibe tujuku derahati
Sie kommt aus Kurdistan. Mesela ez Leyla dedim naskirin. Dedim ki ev ji Kurdistanê hatiye. Ew ji Kurdistanê hatiye. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen hevalno melava dîtibû yani em ê hev bînin bi xatirê te. Auf Wiedersehen her Ronî. Evet. Hêja Ronî. Böyle hevalno berdevam bikin. Li vir sê hep lêkerên me hene. Ev lêkerçinin kommen heißen û sein. Lêker kommen heißen û sein. Yani bi Almanyam jî ji wan hat bên verb lêker. Em wana niha em ê bikarbînin çawa em ê bikarbînin li gorî cînavka em ê bikarbînin. Cînavkê me çi in? Cînavk êv û cî nava digirin. Ev jî ich yani ez, du yani tu, er zî yani ew. Er ji bo mêra tê bikaranîn, zî jî ji bo jina tê bikaranîn. Vîya ev pirjimare em, iya ew jî pirjimare hûn û zî jî ev jî pirjimare sî di watê wan hane ew û ev ya wateya pirjimarî tê bikaranîn gava ku em vîya bikarbînin divê em gere tîpa seyê biçûk binivîsin û gava em tîpa seyê mezin binivîsin ev pirjimar nîn hevalno ev ji bo rêzgirtinê tê bikaranîn melva mesela me bikaranî me gotibû çi وهي kommen sie ya me ji bo Leyla bikaranî çima me gotibû Frau Leyla Frau Leyla em Leyla teyze em nas dikin gere em Frau bikarbînin yani jina hêja Leyla li vir jî zî yekjimare hevalno û zîya biçûk jî pirjimare ew û dîsa em dibên ew lê ji bo yekjimarê. Ich komme es teme kommen hevalno hatine. Ich komme es teme. Du kommst tu te. Du kommst tu te. Sie kommt. Sie kommt. Ew ten. Sie kommt. Wir kommen. Em hatten. Emten oder emten. Ihr kommt und ten. Und sie kommen. Sie kommen. Evji. Ew ten. Bikatem bikaranin. Mesela ki hevalno çiye kommen adjektif me goçe adjektif bi Almanî çawa hatiye kişandin ji bo îşê mesela li vir jê bibirin tenê e hatiye berê ji bo doyê enê jê bibirin hevalno enê jê bibirin çi hatiye es û t hatiye berê ji bo erzî ez yani ji bo ewê çi hatiye tenê t hatiye hevalno ji bo wîrê pirjimar em çi hatiye hevalno dîsa en hatiye ji bo îrê hûn li vir jî pirjimarê heye çi hatiye hevalno tenê t hatiye wekî çi wekî erziyê t hatiye o ji bo ziyê ew dîsa pirjimarê en hatiye berê. Niha jem li vêya mizekin lêkera heisenê heisen tê wateya navê hevalno heisen. Ich heise
ایش هایزه مکو چه ایش هایزه رونی لگوری جناف کا ایشه مثلا کندیسا هاتیه انه باوجن هاتیه ایش هایزه دو هایست اولون جبو دوی ام سه و ته تینن لبره لیلی باش خونی ده هایزه دا سه جخو هیه ام دیسا ام سه یکی دنی ام ناینن اویا تیپا سهیه لی تی و تیا ده سهیه هوالنو و ام تیه تینن شوه زی هایست و اسیه هوالنو براستی ما بیجی گره بنویسه بیجی بنویسه S ارزی S هایست دیسا چاتیه تهاتیه تیپا تهاتیه وی مگو چه وی ام وی هایزن ناوین ما ای هایست ناوین و زی هایزن ناوین وان بوی هاوی امه بکشینن هوالنو امه قرطافا لگوری جینافکا بوی هاوی بکشینن قرطاف تیواتیا چه هوالنو تدی ملوال جبو کومی ما اکشانده و جبو هایزنه جی مدیسا اکشانده جبو جینافکا ایشه بله زاین چی هوالنو زاین جین خوابونه ام جبو ایشه لیور دگوهر هوالنو یعنی وکی حایزن و کومنه ننه لوا زاین دگوهره دبه چه دبه دبه بین جبو ایشه دبه بین جبو جناف که ایشه دبه بین جبو جناف که دویه دبه بست دو بست ایخ بین مثلا تتکاری بیجی ایخ بین رونی یعنی از رونی ما دو بست رونی تو رونی است رونی او رونیه مثلا جبو اره است جبو ایشه بنته ایش بین دو بست زی اس است جبو میرا زی جبو جنا سی یعنی نمر نجین وی پرشمار هوالنو ام وی زند هونه زایت او زی جی ویا پرشمار بو ویا جی چی بو هوالنو جبو رزگرتنه یکی کو تزم نازدکن یا جمع مستره اما زی بکار بینن زی زند بله ببی هوایی اما هیم ببین بله هوالنو لازمه اون وانا دوباره بکنه جبو هین کرنه از باورم اما به هفره بسرکردن و اجبارا سرکفتنه دخوازم درس ما یکمین بوی هاویه وی هاوی بو سری داجی مگوت داوی داجی هم بیجن جکرم آخورا هکوه درس عجبانده ویدیو ما به عجبینن و جبوکو بردوام به ما بشوب بینن و شیرو بکنه والنو اگر پرسی ورجی هبن جکرم آخورا پرسین خواجی لبنی ویدئویه بنویسن سلاو و ریش بمینن خیر و خوشیده